Biritis museum çîroka ke vedibêje. Bêrîvan matyar. Ji bo konferansa xebatên Kurdî ya zanîngeha Liseyê cara yekemîn bû ku diçûm Londrayê. Piştî sê rojên konferansê derfet çêbû ku ez berê xwe bidim çend avayî û ciyên dîrokî yên bajêr. Yek ji wan ciyên giring jî Biritis museum bû. Min ew ji pirtûk, gotar û arşîvên dijîtal nas dikirin. Lê dîtina vê avayiya qirase tiştek din bû. Dema çav bi giriya çortê ketim, hewşa mezin a bi qasê çê yek du sahayên futbolê, min fêm kir ku îro em hemû avayiyên nikarin bi temamî bigerin. Hezaran mirov li hundir bûn û rêza ketina hundir wek cemê taymîsê dirêj bû. Em jî ketin dorê û ji kontrolê derbas bûn. Doktor Marov Çabî rêberiya me dikir û hundirê avayiyê jî têra xwe qelebalix bû. Destpêkê ez matmayî bûm. Min ji çavên xwe bawer nekir ku ez çi dibînim. Hesteke mezin a heyranî ez dorpêç kirim. Berhemên ku ji gelek medeniyatan hatibûn berhevkirin, Asurî, Sümerî, Urartûyî û yên din li ciyekê bihev rebûn. Ev avayî ne bi tenê ciyê berhemên kevnar bû. Ew deman demê de weke arşîveke mezin a bîranîn û dîroka civak û neteweyên cuda bû. Heykelên kevirîn, deryên darîn, xişir û mişrên zêrîn. Ev berhem bi tenê kevir, dar an hesin nebûn. Wan çîrokên welatan, baweriyan, êşan û xeyalên mirovan di nav xwe de vedişartin. Lê her ku ez zêdetir nêz dibûm, heyranê ciyê xwe da hesteke din, pirs û nerazî bûn. Di serê min de pirsek her gav dubare dibû. Ev berhem çima li verin. Dizanin ev pirs ne nû bû. Biritis museum bi salanê ku di nav nîqaşên kolonyalîzm û vegerandina berheman de cih digire, lê şopandina van nîqaşan û rawestandina li ber wan berheman du tiştên cuda ne. Ew bixwe tecrubeyeke kesayetî û hestiyarî bû ku jiyam. Gelo dema ku mîrasek ji civaka ku ew afirandiye tê dûrxistin, çi wa te jê dimîne? Dibe ku ew baweyeke baş were parastin, lê gelo wateya wê jî jê nayê dûrxistin. Ev berhem çima hêjî li vir bûn? Çîroka kê tê gotin? Kî vê çîrokê vedibêje? Xwediyên esil ên vê çîrokê li ku ne? Müze bi tenê rabirdûyê nîşan nadin. Ew di heman demê de me mecbûr dikin ku em li ser îroyê jî bifikirin û bipirsin. Bi taybetî Biritis museumê me dida ber fikran çîroka kê tê gotin? Kî vê çîrokê vedibêje? Xwediyên esil ên vê çîrokê li ku ne? Di nav galeriyên müzeyê de ez bi wan pirsan digeriyam. Müze li gor medeniyet, ernîgarî û serdeman hatiye dabeşkirin. Lê bi awayeke balkêş, tibeşeke bi navê Kurdan jî pêşandana rasterast a jiyana Kurdan tune ye. Ev rewş bi taybetî dema ku ez di beşa Mezopotamyayê de digeriyam, hesteke tevlihev bi min da hîskirin. Her berhem wek dengekê ji dûr ve hatî di dilê min de dipeyivî, lê ev gotin ne bi dengê bilind bûn, bi bêdengiyeke giran û hestiyar bûn. Di nav wê bêdengiyê de min dengên jiyana ku bi hezaran salanin di nav wan de hatiye tunekirin dibihîstin. Dema ez derketim derve ronahiyeke nû li min peyda bû. Ez ne bi tenê bi çend wêneyan vegeriyam. Ez bi pirsan, bi hestên giran û bi ronahiyeke nenas jî ji wir derketim.